Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Xwedê Ezze ve Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibe ya eyyuhellezîne amenû, dibe gelî bahwermenda, gelî wa însanê ku îman bi Xwedê anîne, îttequllah, ji Xwedê bitirsin, bera tirsa Xwedê di qelbê we de hebe. Wextê we îşek kir, we tiştek kir, bê eceba wextê ez vî îşî bikim, wê Xwedê Teala ji min razî bê an ji min razî nabe. Tiştê ku ne li gora riza Xwedê bê, gereke însan neke. Çunku însan di vê dinyayê de di îmtîhanekê de ye. Ev îmtîhan wê rojekê xilas bibe. Rojekê wê rihê me ê qirikê, em ê ji vê dinyayê bar kin. Ji ber wilo însanê misilman gereke daîma tirsa Xwedê di qelbê wî de hebe. Wel tenzur nefsun ma qeddemet li ghedin. Xwedê Ezze we Celle dibê ka eceba we ji pêşeroja xwe re, we ji axireta xwe re, we ji tirba xwe re we tiştek hazir kiriye li wêna meyzênin. Însan di vê dinyayê de yek nizane kengî yekê mirê. Gelek însan dibê ber ez îxtiyar bibim, ya şên bibe 50, bibe 60, ez ê hingî berê xwe dime Xwedê, ez ê heca xwe kim, ez ê çime camiyê, ez ê li mêja xwe kim. Ama Xwedê Teala carna zeman û îmkan nade wî însanî. Tê mêzêne di 40 de, di 50 de, di 60 de emrî xilas bû, ama wî însanî emelekî baş nekir, riza Xwedê nestan, Xwedê jê memnûn nema, ê wextê herê tirbê min ker û nekîr werine ser dilê wî, ew însan wê çawa cewaba xwe di qarşê wan melaîketa de dê. Wextê çû axiretê, çû mehşerê, wê çawa cewaba xwe li qarşê Rabbê xwe dê. Ji Xwedê Ezze we Celle dibêj pêşeroja xwe re ka we çi hazir kiriye li wêna meyzênin. Hezretî Ebû Bekir dibêje, dibê çawa gemî li ser bejê nameşê, dibê însan jî wextê ku bikeve tirbê de û emelî wî tune bê, ew însan xilas nabê. Yani wextê ku av tune bê, gemî feyda wê nîne. İnsan jî wextê emelî wî tune bê, ew însan di qebrê de, li mehşerê de nikarê xwe sawilmîş bike, ti feyda wî çê nabê, îlla zerer jê re heye. Wê zebanî wî kişêne cehenemê, wê hesab jê pirsîn, ew însan wê bi xwezî milo nekirbana, ama ew xweziya wî ti feyde nadiye de. Wê ji ber wilo însanê misilman, însanê bahweriya yî bi Xwedê heye, gereke tirsa Xwedê di qelbê wî de hebe û gereke li haziriya xwe meyzênê. İnsan çawa li vê dinyayê wextê ku diçe birinc dikire, savar dikire, nîska dikire, diwezinêne li gora perê wî ew kîloyê wî zêde dibin veya kêm dibin. Ew însan jî wextê emelê wî hebe, qebra însan jî sindoqul emel e. Yani wextê ku emelê te hebe, wî çaxî mirina te wê feydê dê te, te îmtîhana xwe derbas kiriye. Ama wextê ku emelê te tune bê, wî çaxî ew îmtîhan te qeyîb kiriye, te zarar kiriye û tê birûkî reş çê huzûra Rabbê xwe. Vije Xwedê Ezze we Celle di vê ayetê de di cara dibe wettequllah, dibê ji Xwedê bitirsin. Tirsa Xwedê bere di qelbê we de hebe. Di serî de jî got, di sona ayetê de jî Xwedê Ezze we Celle got bitirsin, got çunku innallaha xebîrun bîma te'melûn. Xwedê xeberdarê bi emelê we ya. Bê hûn çi di vê dinyayê de hûn bikin, Xwedê Ezze we Celle zanê, heya wî jê heya. Roja qiyametê însan wextê rajne deftera xwe, wê bêya û tiştekî piçûçik, tiştekî mezin bê çi heye di vê kîtabê de yazkiriye. Melaîketê Xwedê daîma me gozetmîş dikin, çavê wa ser me ya. Reqîb û etîd nobedarê me ne, xebîrê bi ef'al û şerrê me ne. Reqîb û etîd kîramen katibîn, di melaîket in, daîma bi me re ne, yek xêra dinivîsênê, yek jî şerra dinivîsênê, gunhê însan dinivîsênê, saniye saniye bi însan çi bikê, Xwedê Ezze we Celle bi wî emelê însan xeberdar e. Ji ber wilo însan gereke çekî duzenê bidê xwe, gereke zanibê ku daîma di bin taqîba Xwedê de ye, melaîketê Xwedê daîma me taqîb dikin, xêr û gunhê me yaz dikin, ji ber wilo gereke em çi bikin, em li xwe dîqat bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibê El keyîsu men dane nefsehu ve amile lîma ba'del mewt. Dibê însanê bi aqillî bê, însanê ku zane bê, gereke çi bikê? Gereke hakimê nefsa xwe bê û gereke ji bo axireta xwe, ji pişt ji bo mirina xwe gereke bişuxulê. Yanî însan wextê ku nefsa xwe piçûçik bibînê, nefsa xwe kêm bibînê, fîrewnleşmîş nebê, nebê weke Nemrûda, nebê weke Qarûna, wextê ku di vê dinyayê de zulm û zorî û xerabiyê nekê, bêjê bê wela ez ebdekî Xwedê me. Ez ebdekî Xwedê me. Xwedê Teala ji Îbrahîm aleyhîsselam pirsî ku ma tu kî? Got ez Xelîlullah im. Got ez dostê Xwedê me. Gote Hezretî Mûsa, got ez Kelîmullah im, got ez ewê ku bi Xwedê re min xeber daye. Gote Hezretî Îsa, got ez Mesîhullah im, got ez Mesîh im, got ez bêbav çêbûme, Xwedê Teala qîmetekî mezin daye me. Gote Pêxemberê me, got ez Ebdullah im, got ez ebdê Xwedê me. Vê însan çiqa xwe deynê, rutba wî, meqamê wî hewqasî mezin dibê. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê însanê bi aqil kî ye? Ew ê ku nefsa xwe tênê xwarê, nefsa xwe piçûçik dibînê. Nabê ez kurê filan kes im, ez kurê filan kes im. Bê ez ebdekî Xwedê me, ez kolekî Xwedê me. Xwedê Ezze we Celle ez xuliqandime, ez eger di emrê wî de bim, ez eger îtaetê jê re bikim, wî çaxî ez ê xwe qîmetlî bînim. Wextê ez Rebbê xwe nas nekim, ez ji bo axireta xwe neşixulim, demekî pîsê hevalê min tune ne. Ji însanê aqillî ew ê ku nefsa xwe dideynê û ji bo axireta xwe dişixulê. Wel key wel acizu însanê aciz, însanê nezan, însanê ku aqlê wî ne serê wî ye, ew kî ye? Men etbe'a nefsehu hewaha we temenne alallah. Ew ê ku biya nefsa xwe dike û dûv re jî dibê ew ê Xwedê me efû kê. Ya û ma em neçine cennetê wê kî yê çê cennetê? Her fi'l û filnasê dikê, her xetayê dikê, teyî bi tirkî carê hineka digo ya ben bu xataları yapıyorum ama kalbim temizdir. Qelbê min temîz e. Ê em ji ku zanin qelbê te temîz e? Wextê em dimeyzênin tu fi'l û finasa dikê, tu xerabiya dikê, tu nebaşiya dikê, dibê qelbê min temîz e. Ha îşte evêne xapandina şeytan e. Xwedê Ezze we Celle di Qur'anê de jî dibê saqin newne xapandina şeytan. Yanî bere şeytan we nexapênê. Şeytan dibê ya wê Xwedê tu efû ke lo, tu misilman î, tu xweşik î, tu yaqişiqlî yî, ya ma Xwedê tu efû neke wê kê efû ke? Ji ji ber wilo însanê misilman wextê ku eqilî bê wê nefsa xwe deynê û ji axiretê re emel kê. Ema wextê eqilî wî kêm bê, nezan bê, wê her tiştî kê, dûv re wê bê înşallah wê Xwedê me efû kê. Însan wextê xeta bikê Xwedê wî efû nakê. Anceq tobe bikê, ji xetayê xwe vegerê, poşman bibê, bê ya Rebbî min tobe ye, heçî gunhê gom kirine, xwezî min nekirana, ez êdî nakim. Wextê ji xetayê xwe vegerê, îmanê bênê û emelê salih bikê, wesiyeta qenc li însana bikê. Tewsiye li însana bike bê sebirlî bin, di wextê nîmetê de şukir bikin, wextê di wî de jî hebe û va tiştê qenc jî bike, wî çaxî Xwedê Eze we Celle wê di xetayî bûrê, di gunehî bûrê. Ema wextê ku ew însan di qarşê Xwedê de, di qarşê ebda de xerabiyê bike, nebaşiyê bike, wê Xwedê Eze we Celle li gora emelê wî wê muamelê pê re ke. Çunku Xwedê Eze we Celle dibe kî bi misqalê zerre qencîkê bike, em ê qenciyê dinê de û kî bi misqalê zerre xerabiyê bike, em ê xerabiyê dinê de, em ê cezayê wê xerabiyê em ê dinê de, em wî bê ceza nahêlin. Ji ber wilo însanê misilman gereke heya wî jê hebe. Me got çi? Me got Reqîb û Etîd nobetçî ne, daîma xeta û xêrê însana dinivîsênin. Roja qiyametê jî wê deftera me dine destê me, wê Xwedê Ezze we Celle û bi zimanê melaîketa wê ji me re bêje, wê bi Îqre kîtabek, kefa bî nefsîke lyewme aleyke hesîba. Xwedê Ezze we Celle dibe wê ji te re ê gotin, wê bê hah, ka tu deftera xwe bixwêne, deftera xêr û guneha, tu bixwêne, ji xwe wextê te lê meyizand, tê zanibê ka tu qenc î an tu pîs î. Xêr û gunehê xwe tê bînê, tê bê wela gerçekten min dinyayê de zehf xerabî kirine veya min zehf qencî kirine, ji xwe di wir de wê derkeve ortê. Însan zaten wextê eshabul yemîn bê, Deftera wî dine destê rastê. Wextê eshabû şîmal ji xeraba bê, destê wî din, deftera wî dine destê çepê. Ji xwe ku deftera te dane destê çepê, tê zanibê bê te çi xeta û guneh kirine, wextê tu li deftera xwe jî meyzênê, tê gunehê xwe, nebaşiyê xwe tê de bînê. Çimku Xwedê Eze we Celle di vê dinyayê de çi dabê te, tê ji wêna ê sualkirin. Wê suala wa nîmeta ji te kin. Di bi rojekê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem derkete derve, wextê nîvro bû. Ereb normalden ara nîvro esrê dernakevne derve. Çimkî welatê wa germ e, Mekke û Medîne ew der germ in. Însan di wê saetê de ji xwe re dînlenmîş dibin. Ji Pêxemberê me derkete derve, meyzan got Hezretî Umer û Hezretî Ebû Bekir jî li derve ne. Got çima hûn derketine derve? Got wele ya Resûlallah em birçî ne. Hingî xure-xura ûrê me hat, hingî ûrê me êşa, dilê me êşa, me got ka em derkevne derve. Pêxemberê me got wele ez jî weke we me, dibe çûne mala yekî Medînelî. Çûne mala wî, dibê wî yê ehlê Medînê îkram ji wa re kir, firavîn ji wa re çê kir, xwarin ji wa re çê kir, xurme û av û xwarin anîn. Bije dibê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev ayet xwend, got Summe letus'elunne yewmeizin anin ne'îm. Got wê di qiyametê de, di pêşerojê de, Wê ev nîmetê ku Xwedê li we kirina, ev nîmetê ku dane we û nê ji va nîmeta êne sualkirin. Hezretî Umer got ya Resûlallah bi vê qa zikêşiyê ku hewqasî em birçî ne, em şepirze ne, em gepek nan vêga dixwin li vê derê, em ê ji vê jî êne sualkirin? Pêxemberê me got erê wela û nê ji vê jî êne sualkirin. Vêje ji ber wilo gelî misilmana şair jî dibêje dibê wextê malê te helal bê hesabê wî heya. Yanî îlla wextê ji helalî bê jî tê hesabê malê Xwedê û wextê ku heram bê ezabê wî heya. Yanî wextê helal bê hesab e, wextê heram bê ezab e. Vêje ji ber wilo însanê misilman wextê di vê dinyayê de tiştek kir, bere zanibê ku wê roja qiyametê hesabê xwe wê dê. Ji însanê misilman gereke aqillî bê, pê li nefsa xwe bike û ji axireta xwe re bişuxilê, destê xwe ji heramiyê bikişênê û daîma bi helal emel bike, ji helal qizinç bike, di helaliyê de xerc ke û xwe ji guneha muhafaze bike. Maazallah mirin nêzî me teva ye, tê meyzênê ku me avêga serê xwe danî, wextê ku me serê xwe danî, wextê ku em qenc bin, melaîke ji me re bêjin bê ehlen we sehlen tu ser çavar hatî, wilo xweş e, yan wextê ku me serê xwe danî, bê wela. Ne ehlen ne wesehlen, tu ne ser çavar hatî, te dunyayê de aqil negirt te daîma xerabî kir û tu vêga hatiye vê derê tu hêviya çi dikê? Ji xeyna xerabiyê, ji xeyna ezab, ji xeyna îşkencê pêştir tu hêviya çi dikê? Bije Xwedê Ezze we Celle me bigerene ji wa însanê ku poşman bûne, ku ji bo axretê dişixulin, Xwedê me bigerene ji wa însana. Xwedê Teala vê hirsa me yî zêde ji qelbê me bavêje. Xwedê Ezze we Celle me bigerene ji saliha. Xwedê Ezze we Celle me bigerene ji wa musulmanê ku deng diçe guhê wa. Û Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezze we Celle me û eqrebayê me û dê û bavê me û zarokê me ji agirê cehenemê muhafaze bike. Xwedê Ezze we Celle li me teva bê rehmê. Xwedê hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê me ef û mexfîret bike. Xwedê Ezze we Celle me teva bixê ehlê cennetê, Xwedê me bigerine ji wa însanê salih, salîha û Xwedê Ezze we Celle di xetayê me bibûrê, Xwedê Ezze we Celle zimanê me bi zikrê xwe şil bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu Aleykum we Rahmetullahî we Berekatuhu.